Rojnamevanê Kuweytî yê navdar Casim El Cirêt dibêje şerm û neheqiyeke gelekî mezin e ku hinek komeleyên welatê wî yên Kuweytî li Efrînê mistewtaneyan ava bikin û Ereb û Tirkmenên hawîrde tê de bicî bikin. Casim El Curêt daxwaznameyek ji bo Wezîrê Derve yê Kuwêtê pêşkêş kiriye ji bo ku wî bibîne û jê re her tiştî eşkere bike. Rojnamevan Casim El Cirêt ji Wezîrê Derve yê Kuwêtê Doktor Ehmed Nasir El Muhammed dixwaze hev bibînin ji bo ku wezîr bizanibe komeleyên Kuwêtî li Efrînê çi dikin. Dibêje ew ê belgeyan bide wezîr û jê re bêje ku karê komeleyên xêrxwazî yên Kuwêtî li Efrînê dikin karekî xerab e. Ew karên ku ew komele li Efrînê dikin, sum'eta emîrê Kuwêtê, ala Kuwêtê û welatê wî xerab dikin. Ez ê biçim Kuwêtê, rojnamevan Casim El Cirêd li gel min e. Birêz El Cirêd bi xêr hatî. Min nameya te xwend, dît tu dibêjî belge li cem te hene. Tiştê ku ew komeleyên xêrxwaziyên Kuwêtî li Efrînê dikin, sum'eta Kuwêtê û mîrê Kuwêtê xerab dikin. Çi belge di dest te de hene? نعم اولا Berî her tiştî ez dixwazim bibêjim spasiya we dikim ser vê mêvendariya me di vê bultena we de bi rastî ew li her vîdeoyê ku bi dest me ketine li ser wan ew komelgeyên niştecîbûnê bi rastî me peyameke ne şandiye ji bo Ehmed Casim Sebah re wezîrê derve yê Kuwêtê û min xwest li gel wî rûnêm û bira behsa vê babetî bikim û vê mijarê bikim ku çê dibe li Efrînê û li wê derê jî parêzer jî heye a li wê li Swêdê jî heye parêzerekî me heye bi rastî dixwaze ez naxwazim nayê bîra min ev tiştê hanê li wê derê gotûbêjeke mezin hebû li ser vê mijarê bi rastî hemû çalakiyên ew grûpên ku çêdibûn Bi rastî got Kuwêt destê Kuwêtê di vê mijarê de heye. Min hewl da ku ez van zanyariyan werbigirim li ser vê babijê. Min xwest li ser van mamosta Eko û ew mamostayên din ên ê li wê derê ê Kurdan bi rastî ev mijarê hanê dixwest ku em nas bikin. Me dixwest ku em wan nave navan nas bikin û bi rastî me bersiveke baş û erênî me da wan jî û bi rastî Kuwêt û Me dixwest min xwest ez bersiva wan bidim û min got ev rêxistina ku li Efrînê çê dibe rêxistineke mirovî ye bi rastî û komelgehên niştecîbûnê çê dikin û bi rastî alîkariyên ê darayî jî bo wê xelkê dikin. Bi rastî komîteyeke a xêrxwazî jî li wê derê hene a li wê derê hinek li gel Tirkiye me ahengê hebû li navbera Kuwêt û Tirkiye ev rêxistin han. Bi rastî me me li hev kir, me li gel wan birayên xwe me em çalakiyeke baş em rabûn di vî derbarê de. Me dixwest bi rastî me dixwest ku neteweya Kurd em dixwazin ez gelekî rêzgirtinê li neteweya Kurdî digirim û li gelê Kurd digirim. Bi rastî min tevgerek kir û dua û min xwest em naxwazin zerareke bigihê miletê Kurd û li wê derê. Û bi rastî min xwest min got ez peyameke fermî hazir bikim ji bona Mîrê Kuwêtê re bişînim û ji bo wezî û her wiha ji bo Wezîrê Derve yê Kuwêtê re jî bişînim. Bi rastî bi dilekî xwe fire û bi sîngeke fire min re xwest vê babeta hanê werbigire û gotûbêj bike û bi rastî ev peyam jî ji bona Kuwêtê bû. Me Wezîrê Derve yê jî me gotûbêj kirin. Bi rastî min xwest min rastî bersivên pisyarên me hebûn. Me dixwest ev bersiv bê dayîn li ser ku destê Kuwêtê di vî karî de heye yan na. Bi rastî em jî dixwazin jî em naxwazin ku hikûmeta destê hikûmeta Kuwêtê di vî karî de hebe û bi rastî me belge jî kir ev tiştê hanê. Bi rastî dibe baweriyeke mezin di vê mesela hanê de hebe em dixwazin em naxwazin zerareke ji aliyê Kuwêtê bigihê tu kesekî bi rastî em dixwazin dilsoziyek hebe di vî karê me de û bi rastî em dixwazin dilsoziyek me hebe û wefadariyek me hebe û peywendiyek me baş heye li gel gelê Kurd heye û em naxwazin ev mijara hanê nas bikin divê em bingeha vê mijarê nas bikin û em zaniyan ser vê mijarê nas bikin ka çi çê dibe. Bi rastî me dixwest ev peyama me jî here çû cem wezîr û ê niha ev peyama min gihiştiye wezîrê derve yê Kuwêt û li ofîsa wî ye û ew jî wî jî gelekî pêşwazî li vê peyama min kir û vê nivîsîna min kir û ew jî li bersivê Ev tiştê ku niha ew komeleyên ku Kuwêtî li Efrînê dikin mustewteneyan ava dikin. Tirkmen û Erebên ne Efrînî dibin li Efrînê bi cî dikin. Hikûmeta Kuwêtê yan jî wezîrê derve yê Kuwêtê ne agahdar bin tu dibêjî, nizanibin ku ew komele li Efrînê çi dikin? Ça zanyarî ser çi? Ew alîkariyên ku meşandin wê derê? Mebesta te çi ye? Ew ew mistewtaneyên ku mebesta min yanî ew xaniyên ku li Efrînê ava dikin li ser zeviyên xelkê ava kirine. Tehdîd kirine, tu zanî xwedê zevî tehdîd kirine, gotine tehdîd kirine, bi kuştinê tehdîd kirine, mecbûr bûye erdê xwe bide wan komeleyan ji bo ku wan xaniyan li ser ava bikin. نعم وانا انا بس اكون صريح معاك اللي Ez dixwazim ji te re gelekî vekirî bim û ez biaxivim. Bi rastî em dixwazin vî tişta henê nas bikin û me jî xwestî ku em zelalbûneke di vê mijarê de hebe. Wek binerîna min ku ez dibînim jî dibêjim ji aliyê Kuwêtê vê ew mesele ji derveyî Kuwêtê çêbûye. Min peyamek xwestiye, zelalbûnek ji wezîr xwestiye, divê bersivek eşkere ji bo min bê dayîn ka çi li Kuwêt çi li wir dike, çi li Efrînê dike. Ev mijarê hanî em dibînin ku nerênî ye, tiştekî nerênî çêdibe. Ez dixwazim ji birayê Yusuf Temer û Ustad Akko, mamoste Akko li wê derheyê got mir çandin û gotî ka rola Kuwêtê divê heye. Mesûd Mesûd Akko. نعم نعم بله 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 Mesûd Akko. ضعيفة جدا بله بله ez bîra min nedihat. Ev hemû bi rastî ev tiştana ev zanyariyana em hemû şandin ji bo Wezîrê Derve yê Kuwêtê da ku em bersiveke zelal bibînin derbarê vê mijara ku li Efrînê çêdibe û li ofîsa wî ana ew peyam li cam wî ye û ew nivîsar û em jî dixwazin û madda 69 a 69 bi rastî em em karim bi fermî jî li gel wezîr biaxivim û wek ez karim herim wê bibînim jî bi rastî ez ez dibêjim helwêsta Kuwêtê di vê derbê di vê derbarê de ne dijî gelê Kurd e û ew naxwaze tu zerarekê bigihîne gelê Kurd di vê derbarê de em wek Kuwêtî xelkê Kuwêtê hikûmet û gelê bi rastî em ne dijê mafê Kurd in û em ne dijî tu Mafê tu gelekî ne li dinyayê. Bi rastayî bi rastî min jî ev peyam çandî ji wezîr Bersiva te dane hîn zelal çê dixwazim ka çi çê dibin. Wezareta Derve ya Kuwêtê yan jî Wezîrê Derve ya Kuwêtê yan jî Mekteba Wezîr bersiva te dane li te guhdarî bikin ji bo ku bizanibin li Efrînê bi rastî çi dibe? لا لا Tiştek nî. Heta niha tiştek nizane bi rastî li Kuwêt bi rastî li vedera hanê her tiştek nivîsareke fermî be her peyameke fermî je ku em dişînin bi rastî min dayê birayê xwe ê li Birayê min ê Kurd ê me ew kopîpestek min dayî wan birayê xwe û min ji wan gotiye em çi karî dikin û bi rastî me şandiye ji ofîsa wezîr re min şandiye û rastî jî ew pêşwazî li vê nivîsarê hatî kirin û wezîr bi xwe niha vî tiştê hanê dixwaze di karê xwe tewaw bike û dixwaze ew ê jî wê wê dora min bê ku ez biçim li gel wî çavpêkeftinekê bikim û behsa vê vê yekê bikim vê mijarê bikim da ku ez bizanibim ka çi zanyarî hene ka çi çê dibe ka çi ser wê ke bi rastî el li benda bersiva wî min bi rastî ez dixwazim wî bibînim û ez dixwazim li gel wî Kuwêt bi rastî tu destwêrdana Kuwêtê de Birêz Casim El Cirêt dema ku wezîrê derve bersiva te da zehmet nebe me jî agadar bike. Careke din em ê te bikin mîvanê xwe ji bo ku em bizanibin ka hikûmeta Kuwêtê li ser wan mustewtaneyên ku li Efrînê têne avakirin helwesta wê dibe çi. Gelekî spas rojnamevanê Kuwêtî yê navdar û naskirî Casim El Cirêt ji Kuwêtê mîvanê bibûyî.